Heciyê Cindî, Hewarî, Para yekê, Şik. Moskov navbirî da xeberdana xwe. Qelûna xwe ye vêsiyayê vêxist û fîneka kûr rahişt û dêna xwe da cimeta gudarî. Wê demê Romî Gaso destê xwe ber bi bêrîka pîstonka şalê xwe bir, saeteka mezin e zincîrkirî deranî da ber guhê xwe, lê nihêrê û dîsa kire cihê wê. Apê Moskov ev yek ku dît, hêja bi xwe hesiya. Serê xwe hilbirî, berê xwe bi aliyê dêrî de kir û got, Qîzê law! Ne min ji te re got zû bike! Kanê şîv û paşîva we? Min jî li saetê nêrî. Şev bibû nîvê şevê. Wext dereng bû. Cimat westiyayî. Min dengê xwe nekir. Wê çaxê hinek idî rabûn îzna xwe ji cimata rûniştî xwestin şeva we bimîne xweş, gotin, lêdan û çûn. Herçî yê din jî cûguastî bûn hatin nêzîkî texte bûn. Ê şev nîvê şevê li pey ewqas xeberdanê re madê kê hebûn nan bixwara. Her yek jî bi hirmetî loqek du loq li birinc xistin, yek îstekan çay vexwarin, paşê simbêlê xwe paqij kirin, badan, cixareyê xwe vêxistin û bi paş de vekişan. Herçî yê din jî dîsa îzna xwe ji me xwestin, çûne malê xwe. Em bi xwe jî derketin derva, wekî hevekî bîna xwe bistînin. Gund pêda pêda ker bibû. Bi tenê cî bi cîyan ewte ewta seyan dihat. Ji me hinek bi wê de dengê girîna zarokeka dergûş dihat. Dilê min jî ji heybetan baristan bû û hêja ji ser xanî peya bûm hatime cem kalemêr. Em çûne hindir. Ode gêzîkirî bû. Derî û pence vekirî Bîna wê xaş bibû. Li wê derê du cî danîbûn. Apê Moskov yek ji wan nîşanî min da lê ya din jî ew bi xwe çû ser rûnişt. Me ku kincên xwe êxist, em ketin nava cî, bûkê hat em nixamtin. Lempeya elektrîkê vêsand û lê da çû. Ê qe xew dikeve çavê min. Ji bext re min tê derxist wekî Apo jî di nava ciya de kêlek kêlek vedigere. Min li ber dilê xwe neda. Deyn lê kir. Rîspî! Çawa ye xewa te nayê? Tu razê. De xewa kalan wê ça be? Xêlek. Lê tu razê, razê law. Na, wele xewa min jî nayê. Çira? Diqewime bûkê cê te rind danenye. Wey bûkê! Got û kir ku rabe. Xêr e, min xeberdana wî zûtirî birî. Cê min pak e. Du doşek di binê min de ne. Leyfekê xastûkî li ser min, belgê bimbûl jî li ber serê min. Lê ji çi re xewa te nayê? Min dixwast te giliyê xwe temam bikira. Giliyê xwe dîsa dereqa fêrîk da. Erê wele, hemîn yek e, xewa me nayê. Ji apê xwe hîvî dikim. Ê law isa nîne bir asa be. Law çawa bikim? Ti vê şeva dereng bûyî bela, ez ê gilî kim lê çi bikim? Wî bi dengekî xweş wisa got, ker bû, kire kuxtîn û bi forma hêkiyatan wiha dest pê kir. Dey dî lawo, çi serê te neyşînim, serê dijminê te bêşînim. Em hatin gihîştine êtîmxaneyê. Edî berê êvarê bû. Li wir jî me dest bi kêfa xwe kir. Zarokên êtîmxaneyê der û cînar temam hatin hilşiyane ser me. Li hewşa êtîmxaneyê berhev bûn û her kesî jî ji xwe re ji xwe re çavronkayî dane xanimê. Silav li Fêrîk dikirin. Destê xwe didane destê wî. Di nava yên berevbûyî de jî kumandarekî êzdî jî hebû. Ez dibêm Şemo Têmûrov bû. Ew jî hat, destê Fêrî guhaşt û çû rê wî. Paşê bi zimanê ûrisî û ecemî bi hev re xeber dan. Apo demek Fêrîk bi ecemî jî dizanibû. Erê wele bi serê te ewî ecemî jî dizanibû lê ça? Li wir jî êvar li me bû sibhe, kirin, xarin heta berbangê. Lê paşê ji hev belav bûn. Her kes çû mala xwe û te digot her tişt xilas bû. Nûrê birayê xwe dît, anî malê, cînaran kirin, xarin û xilas. Lê tu were lê binêre esa nîbû. Apo dengê xwe neyse nimiz kir û giran kir. Gilî di rêyeka din de diçû. Çawa? Min ê bêsebir jê pirsî. Hema esa. Sibe ku li dinyalingê bi xêr vebû, li me jî vebû. Rast e em bi şev dereng razan, lê dîsa di wextê xwe de heşyar bûn. Ew jî detizanî ser hînbûnê ye. Em ku rabûn, min dîna xwe dayê ew çawa ye? Nûrê wê rabûye, di şûşebendê de diçe û tê. Simila, min di dilê xwe de got. Çi li wê qewimiye, wekî wiha şev de rabûye? Ew xesetê wê nîne. Paşê fikirî min got qey ji eşqa birê xew neketiye çavan. Lema sa zû hişyar bûye. Min wiha di dilê xwe de got çûme şixulê xwe yên heroj. Gotî min nanê zaroka bianiya. Çûm. Lê wexta ku vegeriyam teze ji min re gotin, Apê Moskov, gelo ji çi re fêrîk nayêle wekî daweta Nûrê bikin? Zilamekî zerîn ber simbêlên wî teze xwedayî pirs da min. Tu ji ku re zanî lawo? Hey, mala te ava be! Aştarak pêda pêda pê hesiyaye, divê te nebîstiye çawa ye? Na wele min nebîstiye, min gotê û lezelez çûme malê. Ez ê hê li ser şêmîkê remetiya amojna te got. Te dît? Qe çawa bû? Demek rast e, lê çawa? Ew berbirî min hat. Fêrîk axa! Wê xebera xwe bi ten got, Xwişka xwe nade. Mêrikan pejmûrde mane. Nûrê jî nizane çi bike, ketiye orta du keviran. Ne we destê xwe ji wî bike, ne ew e destê xwe ji dergîstiyê xwe bike. Qe tiştê wiha dibe? Ev çi ecêb e, ev çi sosretî, bûka mêrikan zeft kirine nadinê da, ev çi ye? Erê lê ji kê re dihêle? Tiştê wiha qe diqewime? Ecêbî, sosretî. Min xwe bi xwe re wekiland û nizam çawa bi wê qiçê zivirîm. Çûm gihîştime erebeya nanê zarokan. Li dewsa şayê wan roja melûliyê li ser êtîmxaneyê par veda. Herçî em wê derê bûn gişkan dilê xwe kir. Mirov digot ji hevdu xeyidîne. Heta zarokên biçûk jî belengazan ker bibûn û guhên xwe didane ser giliyên mezinan çika çi dibêjin. Wekî gilîkî ji devê wan birevînin herin ji hevalê xwe re bibêjin. Û Nûrê jî ker bû. Hindik derdikete derva. Nedixwast bi kesekê re xeber da. Serê wê di ber de teze bibû bûk û otaxa xwe dernediket. Lê Fêrîk ya wî îdî qet nabêje. Bû hîva binewir, kesekî ew nedît. Bi kesekê re xeber nedida, hinekan digot nexweş e. Hinekan digot zimanê me jî bîr kiriye şerm dike derkeve derve û hezar pirsên wiha. Wî cureyî çend rojî kete ortê. Yek, du, sê, lê hal hewal nehate guhastinê. Malmêranên bûkê îdî vegeriyan. Nûrê jî dîsa issa ker ma. Çendek şinda ji me re gotin wekî Fêrîk ne malê ye, çûye. Çi çaxê çûbû, bi kê alî de çûbû, kesekî pê nizanbû. Ti qûl û benda haş pê tune bûn. Pirskirina me, Nûrê xanim, ka Fêrîk? Tek tenê digot çû yêra xwe û nedîşt wekî kêm zêde xeber din, lê dixist diçû. Lê yêra wî li kî derê bû, çima xwişkê wisa hîştibû here, isa jî ji me re hetanê roja îro tarî ma. Herçî em li wê derê bûn, me deng û hesê xwe di xwe de diqurçimand, idî tiriş nedikir ji wê pirs kin. Û bi serê xalê xakim law hê ew çûyîne ku ew lawik çû. Gelo çawa bû, bi ku de çû? Kesekî serederî pê nekir û wele avê şeva ezîz kim. Ew jî qiseya Fêrîkê Egît Axa û xwişka wî Nûrê di nava van çend rojan de. Apê Moskov giliyê xwe wiha xilas kir. Şeva te bimîne xweş law. Got û welgeriya ser kêlekê wekî razê. Min razîbûna xwe jê re got, caba wî da. Herî serxweşiyê û bi xwe jî vegeriyam ser aliyê rastê wekî razêm. Lê razana çi? Ecêba ser ecêbê. Min xwe bi xwe re got, ew hêkiyat nîbû, bû hêkiyat wele. Lema pêşên me gotine, Çolî û çolîstan, berî û berîstan, Hêja serê min ket nav xaxa giran. Min wiha di dilê xwe de got û qe nizam çawa di xew re çû. Heciyê Cindî.